billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Muhammedin aleyhissalatu ve efdalüsselam. Mijara me îroj derbarê rojiya meha Remezanê de ye. Keyfiyeta wê, ehemiyeta wê û heqîqeta rojiya meha Remezanê çi ye, ji bo me çi îfade dike? Di çarçoveya nerîn û nêzîkbûna Seydayê Bedîuzeman di rîsaleya xwe ya bi navê Mektubatê de, pirtûka xwe ya bi navê Mektubatê de, di nameya 29an de ji rîsala duyem ku qismê duyem de ye, li wê dirê derbarê Remezana Şerîf îzahatê dide merev û bi ayeta pîroz dest pê dike. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Remezan ellezî unzile fîhil Qur'anu huden linnâsi ve beyinâtin minel huda vel furqan. Sadakallahul azim. Meha Remedanê ku tê de Qur'an daketiye. Ew Qur'ana ku hidayet e ji bo însan, ji bo mirovan ve beyinâtin minel huda vel furqan. Êdî heq û batil ji hevûdû derxistiye ew Qur'ana hanê, ew ku rêya hidayetê pêşkêş kiriye, zelal kiriye. Aha Xwedê Teala dema ku di ayeta pîroz de em ê bêjin Sûreyê Beqera ayeta 185em de dema ku vê ayetê ji me re tîne behsa roja Remezanê dike, ji Remezanê bêtir behsa naveroka wê dike. Yanî ê ku Remezanê dike Remezan, Qur'ana pîroza ku tê de daketiye di wê meha hanê de, ku rêhber e ji bo însanan, ku heq û batil ji hevûdû derdixîne, ku heqiyê eşkere dike, ku digihîne rêya rast. Yanî em ê bêjin bi gotinekê, em ê bêjin eger ku zerf meha Remezanê zerf be Qur'an naveroka wê zerfa hanê ye. Eger ku meha Remezanê zerfek be Qur'ana pîroz zerfa wê em ê hûn naveroka wê zerfa hanê ye. Îcarê loma ku em ê bêjin ehemiyet tedî li ser maneyê ye. Xwedê Teala çima ku vê meha hanê wa rûmetek girtiye, ew jî mehek ji mehên dîtir e, wextek ji wextên dîtir e. A ku ehemiyetê didê ku Qur'an di vê mehê de daketiye. Yanî meheke wisa ye ku em îca ji eksê wê bixwînin, meheke wisa ye ku em bêjin merev bi saya rojîgirtina bi rojiya Remezanê ruhaniyeteke wisa xweş, delal, pak û paqij û bilind peyda dike ku tê asta têgihaştina û qebûlkirina wê wehya îlahî ku em bêjin hîdayeta mehz e ji bo însanan ku heq û batilê ji hev derdixe, ku rêhber e ji bo însaniyetê. Di wê malûmê we ye di rojiya meha Remezanê de însan teqrîben nêzîkî jiyana melaîketan dibe. Ne xwarin û vexwarin di wextekî muayen de heye ji şeveqê hetanî roj çû avayê, ne muqareneta cinsî nêzîkbûyîna xanima xwe heye, ne jî em bêjin xîbet û tiştê wiha wekî din ê jî em ê bêjin ji xwe heram e. Lê yanî bilexas em ê bêjin di vî wextê hanê de zimanê xwe ji gotinê xelî, ji ew kê bê hikmet mirov diparêze. Yanî jiyana merev di hundirê wê mehê de dibe tîmsaleke piçûk ya xêrê, qenciyê û emelê salih. Yanî teqrîben mîna ku mirov di wê mehê de qabiliyetên xwe yên xerabî û şerê wenda dikin ku hedîseke Pêxember aleyhîsselatu wesselam behsa em ê bêjin di wê meha hanê de, meha Remezanê de, rojiya Remezanê de şeytan ku têne girêdan di mana ku em ê bêjin tu ew qaweta herî mezin ku em ê bêjin xwarin û vexwarin dema te ji te pêkarî bû, te wê hevsar kir, te şehwet hevsar kir wiha keza naxwe pir tiştê ku şeytan karibe pê henekê xwe. bi te bike, tu xîbetê zimanê xwe pê îstimal nekî, di qenciyê de bikar bînî, tu zêde alavekî ku şeytan li dijî te bikar bîne destê wî de namîne. Loma ku di wê maneyê ji de ku têne girêdanê di vê ewkahanê. Îcar Remezana Şerîf rojiya wê heqîqeten gelek hêlê xwe hene wek ustad ku li ser ser disekine yek şîar ji şîarên Îslamê ye û hem jî ji wan erkan yên yekemîn yek ji wan ruknên bêjin Îslamiyetê ye. Tedî hinek dibêjin şertên Îslametê leva di erkan il Îslam ama ruknê ew ê ne em ê bin ew ê ku stûnên Îslamê ku ser niga dihêlin Îslamê dikin Îslam Mislimanteyê yekî didin nîşandanê û Mislimanteyê xweşik dikin ev in ferzê li ser wî hatine. Sewm û selat, hec û zekat, kelîma şehade. Dema ku em va dibêjin sewm siyama meha Remezanê dikeve pilaya yekem yanî sewm. Sewm Remedan, subhanallah. Sewm û selat, nimêj em ê bêjin hec û zekat û kelîma şehadetê em ê bêjin wek ruknên Îslamê hatine qebûlkirinê. Hem jî şîareke gelekî mezin ya Îslamiyetê di meha Remezanê de guherînên civakî civakî gelekî xwe nîşan didin. Civak ji serî ta binî di jiyana xwe de em ê bêjin. Civak diguhere, sûk diguhere, xwaringeh teqrîben bi piranî girtî ne ji dervê ê rêwî em ê bêjin nexweş û wiha keza mazeretê wiha ne kes nikare rojiya xwe bişkînin bêjin nema xwarin li derve bi eşkereyê tên xwarin wiha keza terawîh hene nimêjên ekstra tên kirin bêtir Quran tê de xwendinê wek me got bêtirê xelkê zikata xwe di wê ewkê de didin meyla xêrxwazî û sedeqa dayînê di wê mehê de bêtir dibin wiha keza şîarekî gelekî mezin e yanî wê meha çawa ku jiyana her ferdekî dibe wek sembola xêrê civaka alema Îslamê jî de xêrxwazî meyla xêrxwaziyê bi gelekî bi awayekî eşkere ji xerabiyê ji hisiyatê nebaş bêtir em ê bêjin ser civakê digire bêhna qencî û başiyê şefeqet û merhemetê ji wê civaka ku rojiya Remezanê tê de tê tê de tê girtinê hildibe û xuya dibe. Berê gelek hikmetê wê hene bi rastî em ê bêjin belkî nayên jimartin jî em ê bêjin lê dîsa ew hikmetên meşhûr ku li rubûbiyeta Xwedê Teala dinihêre ku em ê bêjin li civaka heyata civakê ya însana dinere bêjin heyata civata me heyata îctimaî ku dinihêre li heyata me yê kesî ku şexsî dinihêre hikmetên wisa Hikmetê xwe yî ku li terbiya nefsa însan ku dinihêre û em ê bêjin hikmetên xwe yên ku şukurkirina sipasdariya wan nîmetên ku Xwedê Teala ji cirkê em hatine dinyayê hê ji zikê dayika xwe de bûne ku bi me dike sipasdariyeke ji bo wana ka bi çi awayî ne em ê yeko yeko li wana em ê bi kurtî jî be lê binihêrin înşallahu teala. Belê. Em ê bin ji a yekem ku li rubûbiyeta Xwedê Teala dinihêre di meha rojiya Remezanê de heqîqeten însan subhanallah ew dibe Xwedê Teala rûyê erdê mînanî sifreyek ji sifreyên nîmetan her wekî ziyafetgehê ku Xwedê Teala xuliqandiye bi taybet di vê vê meha biharê de van mehên biharê de merev bêtir vê ewkê dihesîne rûyê erdê tije gîha dike em ê bêjin mêwe dike fêkî dike wiha keza bi ser me de dibarîne. Min heysu la yehtesib yanî bi awayekî êdî tu nema karibî bijimêrî berê xwe didî kê dirê nîmet in li valahiya sema em bêjin di zikê behrê de li rûyê axê li guliyê daran û hakeza li her derê nîmet dipejiqe Xwedê Teala bi nîmet dadigire. Bi cîhet ku Xwedê Teala li ser vê sifrahanê ev tev raxistina van nîmetên ku em ê bin qasê ku em ê bin nikaribin wan bijimêrin bi vî awayî jî rubûbiyeta xwe ya bi temamî di kemalê de ku tu kêmanî jê re tune ye. Her mexlûqekî ku xuliqandiye îlahîm ku rizqê wî jî. Pê re şandiye di çerçewa sebeban de ev rewşa hanê însan her wext vê ewka hanê em ê bin vê bolixiya ni'metan em ê bên li her derê ku ni'met heye ku jê îstîfade dike ji van ni'metên bêsînor bi xefletê û bi em ê bêjin bi fêrbûna cana em ê bên mere fêrî tişta dibe digel ku em ê bin tu îstîfade jî dikî ji wan ni'metana her her roj jî tê ber dest te her gav jî tên ber destê te lê tu qedr û qîmeta wê ji bîr dikî ku ni'metekî gelekî mezin e ta ku mere wan wenda dike wê gavê. Aha îcarê di wê çerçewa hanê de ji bo ku em bibêjin ev xefleta însana rake û van vê perda sebeban dîsan ji ser rake yekser em bêbên destê Rebbê alemê em ê bêjin qudreta alemê rehmeta alem Allahu Teala ku em ê bêjin vî tiştê hanê pêşkêşî me dike qest û îradeyek di vê de heye Xwedê Teala vê ewkê bi rojiya Remezanê bi me nîşan dide. Îca çawa dibe di em ê bên timî em ê bên dema ku tî dibe destê xwe dirêj û avê dike vedixwe birçî dibe dixwe û tişt em yan ne birçîbûnê dihese ne bi tîbûnê dihese ne bi wan nîmetên ku em ê bên îstîfade dike dihese mesela em ê bên nêzîkbûna xanima xwe wiha keza gelek nîmetên dinyewî ku em ê bên li ber destê me re ne bê ku tu pê bihesî tu îstîfade dikî yanî wiha em ê bên hedekî jê re danaynî. Îca Xwedê Teala di bi saya vê vê meha hanê çi dike? Subhanallah însanê em ê bêjin me dike mîna artêşeke ordiyeke gelekî munezem bi rêk û pêk ku em bêjin çi dike Xwedê Teala em artêşa hanê Birçî bûye, artêşa hanê em ê bêjin tev rojî girtiye. Nîmetên din ê dîsa li ber destê wan in, av heye, li her deverê em bêjin xwarin heye wiha keza ha keza. Lê ew artêşa hanê nikare destê xwe dirêjî xwarinê bike. Bûye artêşeke bi rêk û pêk ku hetanî ku bang nede nebêje Allahu Ekber, Allahu Ekber nikare destê xwe dirêjî wê nîmet. Çawa ku em ê bên azan dide wê gavê Ew artêş hanê wek tu bêjî êriş êdî yan jî mêvên xwarin serbest e binê, ey evd, ev nîmetên bêjimar ne yên te ne, diger ku pir in, diger ku bêjimar in, diger ku rûyê erdê tije ye, lê bi xwe divê tu bizanî ku ez vana ji te re ew dikim, ev vana yên min in, yên yekî dîtir in, heta ku ew destûr nede tu nikarî îstîfada wan bikî. Em ê bên ew tiştê ku hal ji halê normal de helal in yanî tu bixwî xwarina wan lê di meha Remezanê ew helal li te heram dibin ku tu wan bixwî bê mazeret. Subhanallah helal li te heram dibin. Eva nuqteyeke gelekî muhîm. Belê di bi saya meha Remezanê însan Subhanallah bi vê ewka bi vê rubûbiyeta hanê ku hemû rûyê erdê em ê bêjin eleqedar dike, temamê însanê te eleqedar dike, ê ku em ê bêjin îmana xwe bi Xwedê Teala heye hemû dibin wek artêşekê. Ew sifreya ku ji aliyê em ê bêjin rehmaniyeta, rezaqiyeta Xwedê Teala ve hatiye raxistin, hemû li ber wê rûniştî dikevin mîna dibin mîna artêşeke geleke cidî, vexwendî ne vexwendiyê Rebbê Alemîn e, vexwendiyê Rehman in wan însanê hanê, ew şerefa mezin in ku dibêje ava nîmetê min in, dema ku min destûr da we bixwin kerem bikin û pê bihesin ku ez didim we, yên ku em ê bêjin vê ziyafeta hanê nebêje ser ser û ser çava, em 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 ser çavê xwe em qebûl dikin, em ê xwe birçî bihêlin, heta ku destûr nedî me em bêjin em destê xwe dirêj nakinê û em îşev mêvanê te ne ya Rebbî. Çi şerefeke mezin. Xwedê Teala wan vedixwîne nîmetê xwe wê hemû em ê bêjin xwe birçî bihêlin, xwe tî bihêlin wiha keza û biçin li ser sifreya Rehmanê rûnên û wê şerefa mezin werbigirin û rîwayetek heye ku Xwedê Teala dihêle ku em bêjin ew ê ku rojiya xwe dişkînin di hengama rojava de çûyîna ava a rojê de ji bo mexfîreta wan dua dikin. Subhanallah. Ku em ê bêjin bêhna miskê ew bêhna ku ji devê însan tê li cem Xwedê Teala aqsa bêhneke meqbûl e ji bo Xwedê Teala xwe birçî hiştine ew şerefa mezin ê ku îltîfatê wê neke ê ku neçe ser wê sifra hanê ser sifra fitarê em ê bêjin û pê bi wê rûbiyeta mezin nehese gelo ka layîqî navê însaniyetê ye divê merev bipirse. Nuqteya duyem em ê bêjin ew jî heye nuqta ku li şukra spasdariya nîmetan dinihêre. Îcarê em ê bêjin çawa ye hikmetek wiha heye. Di gotina yekem jî ev ew keha derbas dibe. Di ji yekî ku nîmet ji te re em ê bêjin yan jî ji metbexa padîşahî, sultanî ji te re nîmetekî bîne, xwarinekê bîne, tiştekî xweş û qedirbilind û giranbiha bîne, hediyeyeke rehmanî xizmetkarek ji te re bîne, tu rabî lingê wî xizmetkarê hanê, wê wasitaya hanê maçî bikî û yê ku ji te re şandiye ku esil padîşah bi xwe ye, sultan bi xwe ye, wî neynî bîra xwe. Çiqasa eblehtiyeke, ehmeqtiyeke mezin e. Subhanallah. Aha, îca ev çi ye mîsal? Nîmetê ku tên destê me tedî bi wasita tên destê me. Hinek însan, hinek însana di wir de kar kirine, erd kolane, ax kolane, çûne ber pez û ha keza ji bo şîr û qatix û ha keza ne nîmetên cihê cihê bi ked û taba însana hatine. Ê dê hember wê taba xwe jî wê helbet wê heqekî, heqdestekî xwe wê bistînin. Dema ku em ê bên çar quriş pere didin ji bo ku em du kîlo tişt bikirin yan em ê bêjin pêdiviyê xwe ji yên ku difiroşin bikirin, ne manayê wê ye ku em ê bêjin em bûn xwediyê wî tiştî yan jî ne mana wê ye ku îllahîm wî ew ji me ew kiriye xuliqan na na wana sebebên basît in em ê bi hinek erd kolane ê ku şivantî kirine yanî xwediyê nîmeta yê eslî Allahu Teala ye. Îca bi rojiya Remezanê merev bi vê şukra hanê dihese. Binê dema ku nîmet bêsînor bin merev gelekê cara pê nahese. Heta em ê bên ew zengîn û dewlemendên ku timî ser sifra wan goşt, xwarin û tiştê xweş hebin, êdî bi hin nîmetên ku di eslê xwe de nîmetên mezin in, lê bi nîmetbûna wan em ê bên perçeyek nanê hişk pê nahese ku çixwas nîmetekî mezin e ji bo wî însanê hanê ku lê bi girtina rojiya Remezanê wellahî bi destê wî keve bixwe yanî em ê bêjin dema ku baş birçî dibe bêje tiştekî tu nikarî bixwî lê îlla vî perçe nanê hişk tu karî bixwî serbest e yanî rojiya te pê naşkê wê di avê xwe wî nanê xwe wê bixwe wê kêfa xwe jî pê bînî ez pê têr bûm wê muhîm em ê bên wê bi lezeta wî nîmetê hanê jî bihese lê wekî din em ê bi divê nan hişk bê bavî şopê em ê bêjin bi qedr û qîmeta wî nîmetê hanê di wextê normal de nasekine. Em ê bên naxwe dibe çi? Ew rojiya Remezanê dibe sebeb ku em karibin şukra nîmetên di destê me de ne bi şukra wana bihesin. Naxwe çi ye? Girtina rojiya Remezanê em ê bêjin mifteyeke ji bona em ê bêjin mifteyeke gelekî mifteyeke ji bo şikurkirinê ya em ê bêjin gelekî bi ezemet û mezin û şeklekî am em ê bêjin ew nîmetê wek me got bi bolixî li ber destê me ne karibin şikir bikî ji bo wê ewkê û şikurkirineke rasteqîn e yanî em ê bêjin tu di heyata xwe de wê nîşan didî tu bi hurmetgirtina emrê Xwedê Teala ku em ê bên ji şebeqê ta rojavayê ku tu em ê bên destê xwe dirêjî tiştekî nakî bê emriya Xwedê Teala nakî ev rojiya meha Remezanê mifteya wê şukra hanê ye. Belê. Îcarê nuqteya dinê jî înşallah Teala em ser bisekinin. Belê. Yani mesela em ê dîsa di tekmîlkirina vê ewkê de tedî dibê heram ji xwe Xwedê Teala em ê bên sînorên li me ew kirine bi sînorên zelal heramî li ber me eşkere kiriye tu nikarî destê xwe dirêjî ev tiştê heram bikî lê îcarê dema ku helal li te heram kir Ewa tiştekî din ê dibe îca. Naxwe dibe çi? Em ê bên ev nîmetên hanê, ev vana ne mana wê ne ê min in, ez di tenawul û bikaranîna vana xwarin û vexwarina vana de ez ne hur im. Naxwe vana malê yekî din ê ne, yê mun'îm yekî dîtir e. Ez jî li bendî fermana wî me destûr bide min da ku ez karibim jê îstîfade bikim. Naxwe evd li wê dirê hem dikeve şukreke manewî hem jî evdîtiya xwe, sînorê xwe fehm dike, fehm dike ku ne xwediyê mal be welew kêmê bên xezîne tije xwarin û vexwarin û bi hezaran depoyî wî hebin, dizane ku êdî ew tiştên ku civandiye ne ê wî ne, belkî teşwîqeke mezin jî pê re çêdibe, we mîmma rezeqnahum yunfîqûn ew meyla înfaq û dayînê ji bo însanê ha re peyda dibe ji ber ku dibîne ku ne ê wî ne ev tiştê hanê. Li ber destê wî jî bi nikare jê îstîfade bike yên yekî din in. Naxwe ew emanetî daye ber destê min ê. Qas ku ew dixwaze, wextê ku ew dixwaze ez dikarim îstîfade bikim. Naxwe ma heqê yên dinê jî di van ewka de tune ye, ê muhtac jî tune ne û ku bi birçîbûnê ji xwe bûye ewkê jî mirov dihese. Îcarê em ê bên dibê ew nuqteya ku a sêyem li heyata civakê ku dinihêre. Divê cem me gotinek heye divê halê hayê zikê têr ji zikê birçî tune ye. Haya zikê têr ji zikê birçî tune ye. Yanî dema ku em ê bên zikê te têr be, xefletek bi însan re pey tu di çi rewşê de bî, fikra te em ê bên tu yên dinê jî di wê rewşê de ne. Maneviyata te çawa be, teqrîben tu texmîn dikî yên yê dîtir jî teqrîben wek te ne yanî tu wisa xeyalekê pîs jî bî tu difikirî ku yê dinê jî wek te pîs in, em ê tu baş bî, fikra te yê dinê jî em ê bêjin baş in wî şeklî ye. Berê îcarê di em ê bên di vê ewkê de Xwedê Teala rewşa feqîra ewên ku zikê wan birçî dibe, xwarinê nabînin, aveke pak nabînin, bi roja Remezanê hindikî jî be, mehekê jî be navbera em ê bêjin 15 ta 20 saeta jî be van mehê havînê wana de hevkî dirêjtir in. Li welatên Îskandinavya hêj bêtir in, dû dirêjtir in, em bêjin nêzîkî 20 saetan dibin. Ala kulî hal ev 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 bi saya birçîkirina hanê tu pê dihesî ew însanê ku zikê wan ji birçîna di hev re çûye, em bêjin parxwanê wan derketiye, birçîbûn çiqasa em ê bêjin zehmetiyeke, muhtacî însan çiqasa ew dike, nefsa însan dişkîne, nanek çiqas tiştekî nîmetekî mezin e ji bo însan, a naxwe çi çêdike? Ew zengînê ku dewlemendê ku bi koman em ê bê nîmet berdestî wî hene, perê wî komik heye û a keza meyla xêrê û xêrxwaziyê li cem wî xurt dibe. Yanî ez ez birçî min e birçî bûn çiqas ezabekî mezin e. Baş e ew îmkan û derfeta min heye ku ez karibim alîkariya hinekan bikim ku em ê bêjin birçîbûna wan avekê li birçîbûna wan kim bibim derman ji birçîna birçîbûna wan re ji wê nexweşiya wan a birçîbûnê re bibim bersiv bibim derman heye belê heye ez karim bidim ez karim bidim milkê Xwedê ye lê îro emanetin li cem min e naxwe wê meyla hanê pê re xurt dike ku mesela me zekat yek ji van wasitayên hanê divê ez zekat û qanteratul îslam yanî pireya îslamê ye kesên dewlemend bi saya wê pira hanê di ser re derbas dibe diçe xwe digihîne kesên feqîr. Ji xwe em ê bin di sûretê Beqera jî de em ê bin yek ji wan ayetên pêşî sifetên mumina Xwedê Teala we dema ku dijmêre de dibêje we mimma razaqnahum yunfiqun ew tiştê ku wek rizq me daye wan yani ew dikare bi xwe karin bixwin wî ew kê lê ji wî rizqê xwe bi êdinê re parve dikin. Îca di meha rojiyê de bi xwe bi birçîbûnê dihesin loma wê meyla parvekirinê hem bi şeklê zekatê hem bi şeklê sedeqeyê û meyla xêrê yanî bi gelek awayan dikare em ê bêjin ew bikin. Îcar adet nîmey genî hene em di nav me mislimana bi xwe jî de peyda bûne em malbatên em ê bên nasê xwe dawet dikin vedixwînin ziyafeta ji hevdû re çêdikin lê li sifreyê me bêna feqîra jê nayê êdî feqîr li ser sifreyê me kêm bûne em qey bi me giran tê em kesên feqîr li ser sifreyên xwe bidin rûniştin ji xwe ma hîkmet ji wê jî ne ew bû ke em ê bên em feqîra bînin bîra xwe însanên muhtac bînin bîra xwe yan bi kêmanî herin bi xwe herin malê wan tevî xwarinekê digel wan bixwin hem ji rewşa wan fehm bikin hem wê şevê ji bo wan re xwarinekê xwe amade bikin bêjin em em tên xwarina xwe bi xwe re tînin em em bi hevdû re fitarekê vedikin. Ev ê şerefa însaniyetê layiqî vê yekê ye em ê bêjin. Divê hayê me ji vê yekê hebe Xwedê Teala meyla xêrxwaziyê bi me re zêde bike. Heyata îctimaî di vê nuqteyê de Remezan heqîqeten alîkariya wê dike. Her kes em ê bên pir hindik bi vê nuqteyê dihese lê weke min got em ê bêjin hinek adetin nav me çêbûne em wek hey wezîfeyekê em ê wan ew bikin em vexwînin îca divê ew jî me vexwînin yanî bi van ewkên hanê ji dêvla bi daketina bi van adetên hanê heqîqeten her yek ji me berê xwe bide malbatên feqîr wan îmkan û derfetên xwe bi însanê muhtac re parve bike helbet dê li cem Xwedê Teala bêtir meqbûltir be, dê bê riya be, dê bêtir nêzîkî qebûlkirinê be ev emelên hanê ku merev dike înşallah teala. Berê. Nuqteya pênca jî di nuqteya ku rojiya Remezanê exlaqê mirov xweş dike. Ji wan muameleyên xwe yên serkêşane em ê bêjin dev ji wan berdide. Ema bê te dî hinek însan heye nefsa wî çi xwest berê xwe da. Îca Xwedê Teala wan nuqteyên esasî hefsar dixe serê. Ji xwarinê dike, ji vexwarinê dike, ji şehwetê dike. Binê ji xwarinê dike, ji vexwarinê dike, ji şehwetê dike û çi qasî dike teqrîben mehekê vê ewkê lê dike. Yanî wisa dike ku hukmê sîh rojî de, 29 rojan de wê nefsa hanê wisa tu karî bi nefsa xwe, tu karî dev ji haşa zinêkariyê berdî, ji xerabiyê berdî, tu karî dev ji malê heram, nexwarina malê heram berdî. Divê vay tu karî sibê heta êvarî birçî bimînî naxwe dema ku em ê bên hat û tu bi zehmetiyê ve rû bi rû bû te rojekê nedît tu karî bixwe yanî em ê bêjin tu birçî ma tu namirî tiştek pê naye sebir bike em ê bêjin taqetê dide nefsê ku xurt bibe li hemberî heramiyan bi vê ewkê. Divê nefsa însan bi xefletê gelekê cara mahiyeta xwe ji bîr dike. Di mahiyeta însan de mahiyen ew çi ye nefs çi ye? Ew nefsa hanê ku acizbûneke bêsînor û feqîrbûneke bêhudûd. Ew e nefs ew e yanî ew nefsa ku îhtiyaca wê ji her tiştî re heye destê wê de qet tu tiştek tune ye. Her tişt ku dijminê wê ye çu kesekî ji dervê Xwedê Teala wê biparêze qaweta wê xwe parastinê qet tune ye. Ecz û feqreke bêsînor mahiyeta wê ev re ev ew ke e. Li îcarê di xefletê de dema Xwedê Teala îkrama xwe bi îhsan û şifa û ew kê didê bi vê ewkana nahese. Bi vê nîmeta hanê ku di nav destê wî de ye çixwas qedrekî mezin e, çixwas îkramên mezin pê re hatine kirinê, çixwasa her rojê ku îkramên û nîmetên mezin pê re tên kirinê bi van nîmetana nahese. Belê îcarê dema ku musîbeteke piçûk tê serê wî, dema ku siheta xwe hinekî wenda dike, çend roja nexweş ket, yan uzvekî xwe wenda kir, çavekî xwe wenda kir, guhê xwe, bêstina xwe, yan jî em ê bêjin îcarê andinê xwarin pêr nema îflas kir, feqîr ket, te dî wê îstirheta wî têk çû, wê forsa wî bû pênc pere, însan tiştek destê wî nema, ez çixwas belengaz im ya. Ew kesê ku ez bavê filan kes im, pesnê xwe dida, ew ê ku mêr di ser pozê xwe re nedît, belengaz dibe, zeîf dibe. Belê. Ew însanê ku tedî bi xirseke bêsînor dîsa em ê bêjin bi temehek û çavî tu carî ku têr nabe bi şideteke geleke eleqadariyeke bi şidet û ew ê ku em ê bên bi muhebet wisa xwe davî ser dinyayê û timî li pê fêda tiştê fêde bû tam tê de bû li pê wana bû wî însanê hanê gelekê cara bi van tewr û tevgerên xwe Rebbê xwe yê muşfîq, bi şefqet û bi merhemet û bi rehmet ji bîr dike, Xaliqê ê ku wî çêkiriye di nav îhtîyac û pêdiviya de ku çêkiriye, ku di nav belengaziyê de çêkiriye ji bîr dike, heyata xwe a dinyê jî û axîretê êdî nema difikire. Ber bi hêdî hêdî exlaqê rezîle ve em ê her wekî ku singê xwe li dinyê kuta be ber bi wê heyata hanê ve tedî gindirî. Aha îcar meha Remezanê. Bi saya rojiyê ew însanê herî bi xafil, ew ê mutemerîd, acizbûna wî, belangazbûna wî ku ro bênê tu nikarî ne bixwî, ne vexwî, tu ne xwediyê tiştekî yî, nîmet ne ê te ne, tu feqîrî ji feqîriya te re sînor tune ye. Em ê bêjin tiştekî te çêkiribe ya bo ji ber xwe ve te çêkiribe ê milkê te bin, kerem ke bixwe li te helal in heqîqeten. Tu karî bi tiştekî bixuliqînî, hemû tiştê ku tu ey însan karî bixuliqînî giş li te helal in, kerem ke fermo. Lê taqeta te ji wê dûr e tu nikarî tu tiştekî bixuliqîn. Tu dibînî ku hemû hatine xuliqandin û ji bo te hatine îkramkirin. Yanî tiştekî ecêb e. Nexwe însan di wê dirê de zeîfbûna xwe û çiqas em ê bêjin ew tiştê ku xwe wek singekî kutayî saxlem bi erdê de dibîne, çiqas malzemeyekî rizandiye ku em ê bêjin dema tu çend saeta xwarinê nadî melûl dibe, belengaz dibe, pê ew dike tîne bîra wî û dîsa tîne bîra wî ku çiqasa muhtacî şefqet û merhemetê ye ku em ê bê rizq ji bo wî bê dayîn her wext, her roj, her dan wiha keza. Naxwe wê çawa dike? Dev ji wê fîrewnbûna fîrewntiya nefsê berdide, bi ecz û em ê feqreke bêsînor li dergehê em ê bêjin rehmeta Xwedê Teala dixe, ew hisa hanê pê re pêş diçe û şikreke manewî pê re peyda dibe, xwe amade dike em ê bêjin bi saya wê rojiya Remezanê li deriyê rehmeta Xwedê Teala bixîne û eger ku em ê bêjin xefletê dilê wî têk nebiribe, yekser em ê bêjin dilê wî xera nebûbe, roja meha Remezanê em ê bêjin çawa ku li daketina nuzûla Quranê te dî me destpêka ayetê de xwendibê, yani şerefa meha Remezanê sebeba ye ku em ê Quran tê de daketiye, Qurana ku heq û batil ji hev derxistiye, hîdayeta û hakeza. Aha di wê nuqteyê de Remezana Şerîf wextê nuzûla wê ku tîne bîra merev hikmetek jê jî ev e ku berê madem ku di wê meha Remezanê de vê meha pîroz de daketiye ji bo daketina wê em ê bên haziriyekê dide çi dide ruhaniyeta însan wek ruhaniyan xwe hazir dike. Ev kitêba semawî, ew xîtaba îlahî ku daketiye, em ê bên dema ku dê hemû vexwendîne, hemwelatiya vedixwîne rojeke xusûsî de dê xîtabeke xas ku hemûyan eleqedar dike, tiştekî gelekî girîng ku dê ji wan re bêje, ew jî cil û bergê xwe yê xweşik û ew li xwe dike û xwe amade dike li gor em ê bên wê protokola ehemiyeta wê protokola mezin ku qîmet ji wan re hatiye dayîn em bêjin dikin û çawa ku ber wê ve diçin bi wî awayî ew Qur'ana ku gotina îlahî ye îrada Xwedê Teala dê ji însana re dê rê û em ê bi rêbazê însana jî însan re bêje ku di wê mehê de daketiye însan jî divê bi amadekarî pêş bi wê here da ku karibe qîmeta wê bigire, da ku em ê bêjin rêz û hurmetê bide dawî ew fermana îlahî de ku çi hatine ew ê ku nuqteyên helal in û ew ê ku hatine qedexekirin bi cidiyet bigire, ji ber ku cidiyet daye em ê bêjin ji xwe xwendina wê, daketina wê êdî amade ye ji bo qebûlkirina wê naveroka wê û tetbîqkirina wana jî înşaellahu teala. Îcarê em ê bêjin wek me jî di destpêkê de behs kir ji xwe em ê bên bi terkkirina wek xwarin û vexwarin û destkişandina ji muqarenetên cinsî ye. Evana însan nêzîkî ruhaniyeta melaîketa dikin. Di wê nuqtê de Ja merev xwe ji xwe tu wek dişibihî melaîke dibin nexwarin û venexwarin û bêcinsiyet em bêjin di wê hukmê ku merev rojî ye. Dema ku îja merev bi wê ruhaniyeta hanê ku Quran xwend wek heyê ku em ê bêjin Nuh nazil dibe wek melaîket yekser em ê bêjin Cibrîl aleyhîsselam ji Xwedê Teala ew maneya hanê digire, heqîqeta Quranê digire û tîne ji Pêxember aleyhîsselam ji her wekî ku mere xwe amade kiriye yekser ji devê Cibrîl aleyhîsselam guhdarî bike ew Qur'ana fermana hanê Xwedê Teala wiha got ey însan ji we re ew fermana hanê de wiha dibêje van tiştana li we şîret dike van tiştana li we heram dike. Ev tiştê hanê hûn pê dibin însanên rasteqîn û heqîqî bi wê ruhaniyeta mezin ku qedirbilind bûye derketiye teqrîben em bêjin ehsenê teqwîm nêzîkî li mertebaya xwe ya eslî kiriye wê şerefeke gelekî mezin be ji bo însaniyetê û însan bi saya rojiya Remezanê tê vê ewkê tê vê rewşê em ê bin yan ji yekser wek hayekî ji Cibrîl aleyhisselam yan yekser ji zarê pêxember ji devê pêxember aleyhisselam selam ku guhdarî bike yan jî em ê bên wek sefê ewelîn be merev di nav wan de be bi wê heyecan û kelecana mezin înşallah teala merev xeyal bike wek bi xeyala xwe seferekê seyr û seferekê bike biçe esra seadetê ka ew zatê mibarek kîja fermana îlahî ji me dixwîne, çi ye tiştê ku ji Rebbê me hatiye, xebera mezin çi ye ku dide me, bi saya roja Remezanê wan xwe amade dikin, diçin wekayê ku Nuh îsal daketibe, xwe muxatabê wê bike, em ê bêjin hemû ayetên wê, heta yê ku ji kafiran re daketine, munafiqan re daketine, xwe bike muxatab ku ka gelo ez jî ji van sifatanê ku Xwedê Teala em ê bêjin behs kiriye, di min jî tune bin van sifatanê hanê. Behsa Benî Îsraîl dike, behsa filan e filan e filan filan dike û hekeza. Wan tiştên hanê jî di heyata min jî de wisa perçeyên piçûçik jî bin tune ne. Tiştê ku behsa munafiqa dike wana di heyata min jî de gelo hene tune ne. Xwe krîtîze bike ji nuh de xwe em ê bêjin xwe em ê bêjin bişo bi wê wehya ku jê re hatiye kirin. Belê. Îja di vê meha Remezanê de elhamdulillah rûyê dinyê dikeve hukmê mescîdekê ji rojhilata navîn bigire, ji rojhilatê dûr bigire, em ê bêjin ta heta serê dinyê, hetanî em ê bêjin van dewletên Îskandinavî, Bakur yanî ji her deverê dinyê tu nerî ku misliman bi wê fehmkirina wê Qur'ana pîroz, bi têgihaştina wê ve meşxûl in, bi xwendina wê ve meşxûl in, şibhê melaîketan em ê bin berê xwe dane wehyê wehya Qur'anê, dilê xwe ji Qur'anê re, ji gotina îlahî re, ji ew zemzemeyên manewî re vekirine ku ka wê çi nesîbê karibin ji wê ew kê bigirin. Ma têrê nake ku Xwedê Teala dibêje ew meha hanê ku em ê bêjin Leyletul Qedr, em ê bêjin şeva qedrê ku tê heye. Ew ê bêjin ew Leyletul Qedr kî çi ye? Xeyrun min elfî şehr dibêje xêrtir e ji 1000 meh yanî teqabulî teqrîben 80 sal 80 sal yanî teqrîben emrekî dirêj tu bikî derdora 80 emrekî dirêj û temam û heta 80 ji me re kare xwe ser niga bê ku tu di ber nika kevî yanî emrekî wiha Tu dikarî em ê bêjin bi saya îstîfadekirina ji wê Leyletul Qedrê ew bikî em ê bêjin. Û a dinê Xwedê Teala binê di Qur'ana pîroz gelek rîwayet hene em ê bêjin ku di ewkê de heta ji bo herfekî 30,000 herf belkî Xwedê Teala di bi taybet di Leyletul Qedrê de şeva Qedrê de Xwedê Teala ku bi cih kiriye teşwîqeke mezin e şabaşeke mezin e ji bo merev berê xwe bide Qur'anê, gotina Xwedê Teala fam bike. Yani ew nameya îlahî ji me re çi dibêje mektûba Xwedê Teala de çi ji bo însan hatiye nivîsandin. Însan çawa dide naskirin, xwe çawa dide naskirin bi wê dakeve. Belê. Îcarê Xwedê Teala înşallah di têgihaştina ewkê de vê meha Remezanê bike nesîbê me gişa û dîsa em bînin bîra xwe hin rîwayetin hene wek nîv hîkaye jî belê heqîqeta yê xweş e dibê Xwedê Teala ew kiriye nefis ceribandiye em ê bên bi gelek tiştan ew kiriye em ê bêjin gotiye Yanî ez kî me tu kî nefsê gotiye ez ez im tu tî yanî ezab dayê bibin ew kiriye nefs ji a xwe daneketiye em ê bin quretek mezin gotiye ez ez im yanî ez jî heme yanî haşa rexmê Xwedê ku em ê bêjin heme wek wek xwedatiyek biçûk daye gotiye ez heme ez ez im tu tî ene ene ente ente demê divê dema Xwedê Teala êdî bi birçîbûnê nefs terbiye kiriye, em ê wê birçî hiştiye, gotiye Ena abdukel aciz ve ente rabbur rahîm yanî tu Rebbê min ê rehîm î û ez jî evdekî te yê aciz im. Histû lê xwar bûye, belengaz bûye. Dema ku Xwedê Teala xwarin û vexwarin û muqarina cinsî ji ser nefsê qut kiriye, nefs belengaz ketiye. Belê. Ew însanê ku erbî helbet hatiye em ê bêjin Vê dinya hanê em ê bêjin ji bo ziraetê, ji bo tîcaretê, ji bo xwendina navên Xwedê Teala em ê bêjin. Li ser rûyê tecelî erdê ku em ê bên tecelîgeha navê Xwedê Teala ye. Di vê meha hanê de divê bêtir em ê bêjin înşallah Teala îstîfade bike ji xwe te dibêje sê rûyê dinyê hene yek jê mel'ebegeh e ciyê le'b û hewesat û lîsk û kêf û tamê em bêjin wisa. Du wecihê wê hene ku heqîqeten dinya dibe wesîle ku meriv heyateke ebedî bi dest bixîne. Ew tiştekî gelekî muhîm e. Eddunya mezraetul axîre dibe. Yani eddunya dinya çi ye? Erdê axîretê ye. Ê de ka îca tê de biçîne bi emelê salih, bi qenciyê, bi xwendina Quran û têgihaştina wê, bi fêrbûna wê û dersdayîna heqîqetên Quranê pê re be wê dawa pîroz li em bêjin deyne ser Milên xwe di binî de rabe înşallah teala zehmetiyeke muweqet hebe sed rehmet pê re ye bi vî awayî a dinê divê dinya tecelîgaha esmayê Xwedê Teala ye tecelîgaha navê Xwedê Teala navê Xwedê Teala bi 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 rezaqiyet bi rehmaniyet bi xelaqiyet bi saniiyet bi 1001 navê xwe Xwedê Teala bi şiûnatên xwe bi sifatên xwe tecelî dayê herî zerreyekî wê em ê bêjin bi dehan nav e. Her wekî ku tecelî wê kiribin di her nuqteyeke wê de bi hezaran hîkmet ku tê de bi cih kiriye. Digel ku kaînat dinya di nav kaînatê de nuqteyek qansî ku nayê xwendin jî lê wisa hîkmetên mezin lê bar kiriye, wisa manayên hûr ev kitêba hanê nivîsandiye ku em ê bêjin heqîqeten ê ku karibe vê qabiliyeta xwendinê Xwendina van senetên îlahî, van ayatên îlahî, van mucîzeyên qudreta Xwedê Teala karibe bixwîne, navê Xwedê Teala ji van senetên ku Xwedê Teala xuliqandiye karibe bixwîne, wê derkeve meqamekî gelekî mezin ku sirra ehsenî teqwîm îşaretê vê yekê dike. Ev meha rojiya Remezanê ji me re firseteke mezin e. Xwedê Teala bike nesîb ku em pê nefsa xwe terbiye bikin, em pê ji hay ji civaka xwe bikin, em bêjin dewlemendê me bi feqîrê me bihesin, şefqet û rehme dilê me de mezin bibe, em xwe amade bikin ku di têgihaştina di Quranê de bigihêjin, em xwe amade bikin bi Rebbîtiya Rebbê xwe bihesin, em sînorê xwe nas bikin, di evdîtiya xwe de bigihêjin ku em evdnî belengaz in, bi saya nîmetên Xwedê Teala ser nigê xwe ne, wiha keza stê xwe li ber rubûbiyeta Xwedê Teala ku dixwaze me terbiye bike, hestûxwar bikin û xwe fêr bikin, emr û fermanê wî di Remezanê û piştî wê êdî guhdarê bikin. Yanî em ê bêjin întensîf e ewkeke, em ê bêjin di Hukmê meha roja Remezanê talîmeke şedîd e, em ê bêjin xurt e, meheke seranser tu xwe ew dikî fêrî em ê bêjin guhdarîkirina emrê Xwedê Teala dikî ta ku bi saya wê fêrbûna hanê tu karibî 11 mehê dîtir jî bi taet û îbadetê di çarçeva teqwayê de heyatekî bimeşînî. Xwedê ji we razî be ji bo ku we guhdarî kir. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.